Rêz Adnan Murad, Rêveberê Komeleya Kurdî Sûrî li Hewlêrê li stûdyoya me mêvan e. Kek Adnan tu bi xêr hatî. Çend komelgehên niştecêkirinê ji dema dagîrkariya Efrînê ve hatine avakirin? Rêz û silav ji te re û ji temaşevanên Rûdawê re û ji karmendên Rûdawê re. Bi rastî eger em kê li ser wedayê Efrînê biskinin, Pênc xal hene divê me re ser biskinê. Yek wed'ê Sûrî am, di am de wed'ê Sûrî tedî 13 sal in şer e. Yê dudiyê wed'ê Efrîn, hesasiya Efrîn ji me re ji ber muhîm e em kesên Kurd in çavê me li Efrînê. Û li Efrînê çi dibe? Ji ber em netewik cuda ne. Yanî li Idlibê texîr demografî çêdibe Ereb her çûye cem Ereb. Bes li Efrînê cuda ye. Yê sisiyê çira temwîla Qetarî bi riya Tirka, Qetarî, Îmaratî, Kuweytî û bi zat Hemas tehdîden yê Filistînî çira ev kar tê kirin. Yê çarê dewrê dezgeha xêrxwazê Berzanî piştî çû Efrînê piştî erdhejê dewrê wî çi bû? Yê pêncê îcar me dît ev eger texîr demografî çêdibe, eger her tiştek çêdibe dermanê wê çi ye? Dermanê wê vegere. Em ê li ser ê yekê xulekê wed'eyê Sûrî bi şekil am texîrek demografî hatiye çêkirin. 40 Şam, 40 Latqiyê, 40 Hema, 40 Humus li her derekê hatiye çêkirin. Efrîn hesas e ji ber mesaheta wê biçûk e yanî 3000 û 4-500 kîlometr mureba. Ve ev 3000 û 4-500 kîlometr mureba vana xelkê Kurd e, netewek Kurd e, sedî 97 98 Kurd bin. Berî ev şer dest pê bibe. Piştî ev şer wextê ev ereb û ev tirkmen hatin sibe di sibe di di ey tişta kanin bêjin de bi rêkek întîxabata bi rêkek demokratî kurd wê lewaz bibe wê bikeve. Ji ber mintîqe kurdî ye û ev qas ereb û tirkmen hatin lê bûn neştecîn texîra wî heqîqî tê çêkirin. Çend ji sedê kurd mane li Efrînê? Piştî ev vegera çêdibe û ev derê çêdibin 35 heta çelî. Kurd 35 35 hene. Yanî bûne kêmîne, eqelî. Kêmîne taban bûne eqelî. Ji ber Baş kî bêtirin Ereb yan Tirkmen? Na Ereb. Tirkmen bil esl kêm in. Bil esl li Sûrî Tirkmen kêm in. Yanî çî şê Hemasê li Efrînê heye? Eva me got seke ev pere bi rêkê wextê ev şerê Xeze dest pê bûye. Û ev pêlana hatî çêkirin Qeter û ji berî wê de Hemas pîçê xwe tê de bû, wê emwalê Qeterî, Kuweytî, Îmaratî diçûn bi navê gundê Filistîna bi nav dikirin. Komelgehên hebûn bi navê gundê Filistîna yê Erebê di salê 28 hîn derketine bi nav dikirin. Li kîjan navçe Efrînê? Li pê Cindirêsê. Ve vana dixwastin Hemas bil esil û hatin jî hinek. Dixwastin Hemas, Hemas, muxetetê xwe dixwast bil esl Filistînî werin Efrînê. Niha ew Erebên li Efrînê hene Filistînî ne yan jî Sûrî ne? Filistînî tê hene. Sûrî ne. Filistînî Sûrî ne. Filistînî yê Bab Nêre bin, Filistînî yê Muxeyem Yermûk in, ê Şam in. Hene. Çend komelgeh ava kirine li Efrînê? Teqrîben 16 yê resmî. Yê ne resmî hene? Yê ne resmî 200 heye. 300 heye. Li ber her gundekî yek ne resmî heye. Şadir berdane erdê û pez û çêlek in û hewandine derkirine. Ya tewr mezin li Abrazê ye. Ewa zor mezin e. Abrazê. Gundê Abrazê tavayê nahiya Mabeta ye. Yanî ji bi belaş didin xelkî yan jê re difiroşin ew rêxistin? Na na belaş belaş. Eva wextê munezemetê malikê ava dikê belaş didê wana. Te dî berî vê bi du meha. Ji wan şanzdeyan çend komelgeh yanî çend mal in? Eger em kê teqrîben giya bihesibînin di ser 4000 mal re heye. Yani evana va çar vanê ev dibêjin ew ji Efrînê dibêjin ewna çar gî hemî li gundekî ne tabi'ê nahiya Şerayê li Keferrûmê ema li nêzîk hev girtine. Yek heye çel mal e, yek heye hinek du taq digirin ana dest pê kirine, hinek yek tabiq in 500 e, ya kevin 500 bî ana li derdorê wê çê dikin. Bes eva li li piyê Cindirêsê hene, li piyê Reco hene, li li her derekê yanî hene êd ava kirine li Ser yê mabeta kitix heye yek li pir ciya hene bes eva yê teze dest pê dikin. Bes me got inu meselê Hemas wana berî şerê Xeze hîn ev kar dikir li Efrînê. Û wana di vê demê de xwestin bil esil Filistîniya bînin bi rêkê Tirkiyê bînin Efrînê. Bes Misir û Siûdiyê û Urdun. Li dijî tehcîrkirinê Felestînê sekinîn. Nexwestin derkevin. Te dî heta wan nexwestin na ji Felestînê ji Xezza dibê batin Efrînê. Ji Xezzê di rêyê Tirkiyê re batin Efrînê. Ev li gorî agahiyên kê ne? Çi delîl hene li ser vê mijarê? Wellahî li gorî mesadirên xas li cem min hene me tewasul kirî bi xelkê re bi alemê re tewasul kirî û hatin kesin hatin gihîştin Tirkiyê. Ji Xezzê hatin gihîştin Tirkiyê. Bes ê rêk li pîşê hatinê wan girtî û nehiştin derkevin Misir û Siûdiye û Urdun. Wana nehişt ev muxetata herê serî. Îcar yanî ev texîr ez dibêm piştî va texîra gî çê dibe û tedî milet pir li ber ketî bî, pir zeîf bî, pir kêm bî. Dewrî xwe niha tu dibînê neşatek çêbî. Piştî erdhejê û dezgeha xêrxwaziyê Berzanî çû ruhekî manewî da wana. Piştik yanî ji xwe re dîn wek piştik wek neb tenê ne li meydanê. Wana te dî demê dezge çûye Efrînê yanî dezge bi xwe li ecêbmayî ma çiqas hev alê kurdî ji ku derketin, ji ku hatin. Bi rastî ecêbmayî man. Çend Filistînî li Efrînê hatine niştecîkirin li gorî agahiyên te? Teqrîben dûr 130 malî ye. 130 malê Filistînî. 130 malî Filistînî hene ji Helebê ji Muxeyemê Nêreb û ji ew ê. Leno Filistînî gî neçûne Helebê. Baş agahiyên te hene îsal meselen di van sê mehan de çend Efrînî vegeriyane ser malên xwe? Di va sê mehanê dawiyê de teqrîben dûr 185 mal. Vegeriyane. Vegeriyane. Hê jî plan hene vegerin? We duh çûn. Duh gihiştin Efrînê. Duh ew mal gihiştin. Duh kesên gihiştin. Efrînê ne? Yê pir aniha yê pir yê Cindirêsê diçin. Çima Cindirês? Ji ber Cindirês te dî erdhej çêbû, feqîrtî çêbû, çîçik alemê lê nirî derkir. Îniha berê wan ew yê pir ber Cindirêsê diçin. Lê li her deverkê derin. Ji gundê me jî çûne. Ji her gundekî derin. Gundê we kîjan? Gundê Husên. Malên Ereb di xaniyên wan Kurdan de hene çawa derdixin biçin cihên xwe? Derxistinê mala yan pera didin. Yani ev kesê vedigere ev kesê vedigere Efrînê derê mala xwe dibe pera didê heta yani teswiyet weda vê re dibêjin li Efrînê ewana. Bo her malekê çend para didin? Ê wela heye yanî 2000 heta bi 3000 û 4000. Xwediyê malê pera dide ji bo yê Ereb ji xaniyê wî derkeve. Ah taban. Da ku ew vegere. Gelek spas birêz Adnan Murad. Rêveberê Komeleya Kurdî Sûrî li Hewlêrê tu bûyî mêvanê me. Spas ji bo dema we.